160 welatiyên din yên Rojavayê Kurdistanê ji Sûdanê ji bo Hewlêrê hatine vegerandin. Rewşa kesên ku li bajarê Borsodan mane jî gelekî xerab e. Li gorî zanyariyên Rûdawê bi dehan welatiyên Rojava li Borsodanê kom bûne û li hêviya wê yekê ne ku dora wan were ji bo ku ji bo Hewlêrê bên şandin. Li gorî zanyariyan hejmara wan nêzikî 350 kes e, rewşa wan ne baş e û li derdora balafirxaneya Bor Sodanê rojên xwe derbas dikin. Heta niha Hikûmeta Kurdistanê bi sê balafirên serbazî yên Iraqî 460 xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê û xelkê Sûriyê ji Sûdanê anîne Hewlêrê. Walla serê meheke me li wir tanin, karî me ne teqal e. Em di hinî pê ji wir qewîton bûn. Walla ne teqal e. Milet kişkîn hal Bursa de ne em nikarin derkevin herin. Zarê min li wir ta rezîl bûne.